Ji bo we, ji bo bernameyê we ku hûn guhdanê didin kesê ku derket ji dervê welatê xwe, hûn ronî didin li ser kar û xebatê ku dikin. Gelek spas. Spas. May em dixwazin di hûn li ser qonaxa karê we, xwendina we dema tu li Sûrî bû tu ji me re biaxive. Ez ji xelkê Qamişlo me. Min hendesa mîkanîk xwendiye li Sûriyeyê. Min salekê li Helebê xwend û piştre sê salan min li Latqiyê jî xwend. Piştî wê di dawiya 2016 de ez derketim Brîtanya li gel hevjînê xwe ji ber li wê de bû. Û niha ez xwendina mexber dikim. Rastî gava ez giyan vê de destpêkê de me bêtir rekizand ser xwendina zimanê îngilîzî. Belê. Û di demekê biçûk de me ziman derxist û min dest bi xwendina mexber kir. Belê. Em ê dîsa vegerin li Sûrî. Dema te li Sûrî bû te çend sala xwend hendesa mîkanîk? Min sala pêşî min salekê li Helebê xwend. Belê. Belê May. Belê May dengê te qut bû, dixwazim dîsa tu dubare bike, tu çend sala te xwend li Sûrî? Temam, sala pêşî min li Helebê xwend, ez bûm sala duwa Belê. û şer û pevçûnê tedî ji lê çêdibû, min karîbû ke ez berdewam bikim li wir. Fe ez salekê li mal mam. Piştî wê ez sala duwê de ez çûm Latqiyê, min li bajarê Latqiyê min sê sal hendesê temam kir. Ez bûm sala min a çara jî xilas kir, ez bûm a dawî lê min nikarîbû bes temam bikim li wir ez hatim Brîtanya li ba hevjînê xwe. Belê. Sedemên taybet bi te hebûn tu derkevî ji welat yan ji ber xwendina xwe tu derket? Na bi rastî ji ber wek malbata me na dayika min, bavê min, xwişk û birayê min ji ana li welat in ewana. Kes ji derve tune ye û diyam û bavê min jî ji wan kesê ku naxwazin nedixwazin ki dev ji welat bidin û naxwazin ki derkevin. Bes ê min wek dibê şik me hebû ji ber hevjînê me hat wê de ew jî latqî dixwend. Bes wek hûn tev dizanin ino ji ber wek rewşên ê eskerî û ê ewlekarî nikarîbû ki xwendina xwe li wir temam bike. Hat di sala 2015 de hat vê de Brîtanya û sala duwê de şandû me ez jî hatim ba wî na. Belê. Gelkî baş. Me yê dest li Brîtanya tecriba te ya pêşîn çawa bû? Te bi çi dest pê kir? Bi rastî di ew gava ez hatim vê de destpêkê de min dest bi zimanê îngilîzî kir. Ez fêrî zimanê îngilîzî bûm. Rastî min demekê kurt de şeş heft meha de bes wek dibê rojan bû yanî û bi saet. Belê. Belê May. Mexber û niha sala siyam. Gelkî baş. Tu zehmetî hatin pêşiya te di warê ziman de yan tu çawa hînî wê civakê bû? Ji ber wek dibê hevjînê min jî li vê de bû. Fe ez hatim vê de pişkî zehmet bû bi min dora min û zimanê wana bi rastî çiqa. Berê me îngilîzî zanîbû piçkî yanî melûmatên cem hebûn ser îngilîzî bes dema tu tê nav wana û wexta ew diştexilin û bi zimanê xwe piçkî zehmet bû ser me lê hevjînê min bira bû fe têbênîvê mesûliyet wîna raştibûye û bi rastî gel gelekî li cem me sekinî heta min karîbû ke ez fêrî ziman zûtir bibim. Yanî wek mamostakî bû ji min re li malê. Belê. Ev tişt hişt Belê. Ev tişt hişt nê ser me piçkî hesan bibe. Belê mey. Em niha dixwazin li ser xebata te, karê te ya xwaringehê. Te çawa dest pê kir? Te bi tena xwe bû ya kes ji te re bûn alîkar? Ev dora salekê heye ser xwaringeha me. Mûz mû zilamê xwe me dest pê kir. Me em gelekî li kar kirine. Em li wana vegeriyan bes wexta me dest pê kir ez û zilamê xwe tenê bûn dest pê kir. Belê. Xwendina te li li Sûrî, li Helebê û li Esqiyê hendesa mîkanîk bû. Dema tu çû Brîtanya te xwendina mexberî xwend. Lê ji ber çi tu neçû, tu kor neçû di va xwendina de te berê xwe da xwaringehê? Bi rastî evaya wek tu hîweyetek bû ji min re eno li malê min xwarin çêdikir û wek dibê nefesa min sexê hebû. Min xwest em tiştekî, em karekî bikin ki taybet bi me li vê de. Çêtir ki em hin cem hin ka di bişixulin vê de eno divê tu bi xwendina xwe re tu karekî biki ji bo tu karibi jiyana xwe berdewam biki. Ê me dî ki em karekî karibin taybet bi xwe bikin û em dest pê bikin. Fa me xwest em xwaringehekê vekin, ji alîkî me xwest em tiştekî ji welat. Belê. Belê mey bibûre dengê te carek din qut bû. Dîsa dubare bik. Min got destpêkê de mû zilamê xwe me ev kar vekir em tenê me dest pê kir. Belê. Me xwest ku me xwest ku em tişkî ji welatê xwe ji Sûriyeyê bînin û bi taybet ji Qamişlo ke em bînin em têxin nav va xelkê ev nav îngilîziya de ji bo zanibin hinkî ji welatê me jî xwarin me xwest ser xwarina xwe em wek dibê birekizînin. Em tişkî nehtixin nav wana de. Belê. Tu bi wê karê xwe ê biçûk û normal tu çawa hînî civaka Brîtanî bû, civakek nuh bû li ser te? Elo, selam dengê te qut bû. Belê Mey. Tu çawa karîbû tu tevlî vê civakê bi wî karê xwe yê biçûk û ê normal? Bi wê xwaringeha xwe tu çawa tu Belê. Me dest pê kir bi rastî gelek îlan jêr çêkirin û heval hevalên me nî îngilîz hebûn ê bi me re dizanîn hê de ê li vê de li tara me ê li bajarê me hinek mearifê me nî îngilîz hebûn. Me dest pê kir bi îlanata jêr me çêkir me got xwarina sûrî me xwarina kurdî me vekiriye û em belişîn ser kar bikin me gelek Wek dibê me gelek xelk anîn roja me vekir, roja destpêkê di me vekir met'ama me gelek xelk anî me dawat ji war şandin. Hatin xwarina me dîtin bê çawa ye û çilo ye û ev rojnama a Brîtanî jî hat wexta nas kir me vekiriye kesên Kurd vekirine li Newport met'amak Sûrî ew jî hatin û bi me re û bi zilamê min re muqabele çêkirin û daxistin ser rojnama xwe. Bi rastî ev jî bêtir deng bi bajar xist û xelk hatin. Dixwestin xwarinê li vir tehm bikin. Ji gelek Îngilîz bi Sûriyeyê nas dikin û gelek ji wan hene çûne Sûriya. Yanî gelek ji xelkê dihatin cem me digot em çûne Sûriya û me Şam dîtiye û em çûne em lê geriyan xwarinê wan xweş in. Fe ev tişt hişt bêhtir gelek bên cem me. Belê. Me yê em ê bên ser navê xwaringeha te. Felafîlyo çi ye? Felafîlo me ji navê felafil anî. Ji ber a a bêtir xuyanî di met'ema me de felafil e. Me bêtir rekizan destpêkê di ser wê na. Fe me xwest em bikin felafîlo Island bi mehne wek dibê bi erebî cezîret el felafil. Ji ber dekorê mehel jî me giş dar çêkirine û me giş wilo kes kirî û me qehwe kirî. Fe me cewik da zebayînê xwe ke wilo bên cezîrakê bibînin û bêtir Ê li vê de hene ev ê vegetarian ê ne bal ê goşt naxwin. Fe li vê de gelekî tune cê ku ku jê va tiştê han bixwin. Ê me min xwest em birekizînin ser wana jî. Em felafel, hummus ev xwarinê gelek goşt tê tune bi. Fe nîvê met'emê teqrîben giş ew xwarina giş bo va kesan me çêkirî û nîvê din ji bo xelkê de ev Goşt û şewî ev ê merûf in li Sûriyê. Çima ne navek kurdî ye mey? Çima we navek kurdî we ehl ne bijart ji ber çi? We navê felafîl yo ji navê felafil? Ê ê nizane ket no em li nav na kurdî em geriyan ke em bikin ma wilo nizame ti nav me dî wilo ev nav piçkî xerîb e ji bo Wilo xweş bû bi me navê felafil. Me xwest em bikin tiştik felafil. Bi rastî me nêkiriba Qamişlo. Me xwest em bikin meselen bikin navê Qamişlo wilo. Bes me dî bêtir me got na em bikin meselen navê felafil Aylan wilo. Ji bo bêtir wek zibûn cezib bibin jê belkî Qamişlo nas nakin. Dikevin hundir di ala Kurdistanê dibînin, lewhatê Newrozê dibînin, tabi'kî Kurdî gelekî tê dibînin. Felişin dipirsin ev çi ye, ev çawa ye, ev çilo ye. Belê, Em pir bêtir baş. îca ji war qal dikin bê tê naskirin. Kar kirin gopter kar dikin çi netewî ne? Kurd henin gelo? Bi hene ereb me kar dikin, hevalên ereb hene, hin îngilîz hene. Kurd hebûn şagirt bûn ew jî hevalên me bûn şagirt bûn bi me re Kurd bûn ana di dema havînê de tên wexta zanîngeh tine be ew tên bi me re kar dikin bes wek dibê îcmalî yani bi şekil am bajarê em tê de nisba Kurda tê de gelekî gelekî kêm e yanî hene bes tên jimartin çend mal in. Ne ew malê gelek in. Belê. Tu dibêje Kurd, Ereb ter kar dikin. Vekirina vê xwaringeha te heta çi astê da koçbera ku têd kar bikin? Derfet da koçbera? Gibên bi mer kar bikin. Belê. Mebesta min e. Wexta me vekir evaya me tabi'ek da xelkê ke ev met'ema wek jêr dibêjin family yanî ino aîlî me met'emak aîlî vekir yanî me xwest em tê dikar bikin giş wek aîlakê yanî şêf bi gerson bi ê pera distîne ê paqijkirinê bi em giş wek malbatekê em bi hev re kar dikin bêtir navê me di bajar de derket ino ev met'ema a family ev met'emak aîlî ye yanî ê têr Kar dikin giş dost û heval in. Ez dibînim ez bi qey ev tişt bêtir hişt ki hinek îngilîz jî bên nav me kar bikin bê ji ku me kîs ino ê we ûn karê we li vê de bil'adê meselen ê ê mudîr heye ê mesûl heye ê wilo û piçkê hişkin bi hev dûr e. Bes ê me me xwest em tabi'kî bidin wa ino em giş wek malbatekê kar dikin di vê me'emê de. Ez dibê belkî ji bo wilo bêtir xwestin û teamula me Ke îdara meselen bi muwezefînê xwe re bi ê karker ê bi merd dişoxilin. Belkî ev hişt bêtir ino îngilîz jî bên, ereb jî bên ne tenê kurd bên nav me. Belê. Gelek baş Mey, serkeftin ji bo te û ji bo karê te. Em ê navberekê biçûk bistînin û vegerin pirsê xwe. Temam. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvana xeleka me May Can Hisên ji Brîtanya me re ye. Careke din tu bi xêr hatî May. Belê selam û bi xêr hatin. Spas. May di xwaringeha te tiştê balkêş tê de çi ye? Bêtir çi bala we kişandiye? Bi rastî wek min destpêkê digot felafil bêtir cem me da xuyanî kirin. Me dest bi felafil û humus kir û goşt ma goşt jî me şawî çêkirin. Bes bêtir felafil cem xuyan kirine û merûf vê de gi xwarina me giş rojane ye ke em bi şekil wek rojane em çêdikin xwarinê û giş di hundirê met'emê çêdibe yanî em tişkê hazir naynin em gişî li vê de çêdikin ev bêtir wek dibê balkêş e di xwarinageha me. Belê, tu behsa xwarina tu dikî tu hemûn xwarinê te rojhilatî in gelo ê rojavayî henin? Hemû şerqî yan xerbî jî henin? Na, giş şerqî ne. Giş şerqî ne. Met'ema me şerqî ye, sûrî ye, xwarina sûrî a kurdî tê de ye. Meşawî ne, birinc e, muqebîlatê me nî sûrî ne, wek selatatê me ne. Giş ê li Sûrî em çêdikin. Fetûş, tebûlê ev tiştê han me tişkî xerbî nexistiye dî. Xwaringeha te a yekem in va xwarinên rojhilatî çêdikin ya gelek xwaringehên din henin li Brîtanya? Di bajarê me de şixulê di do sisê hene. Belê. Çi ferq nav xwaringeha te û wan xwaringehên din? Çi ferq nav wan heye? Bi rastî hinek hinek ev wek dibê xwarinên me nî taybet bi me hene me çêkirine. Ji cem wana tune ye xwarin. Yanî hinek xwarin hene bes li met'ema me dikare bibîne. Şixulê çar pêncekan e ew tenê bes taybet in bi me û me nav li wan kiriye û me çêkiriye û ê di wek ê wan e û tişkî dî heyî belkî ino steyrik jî li vê de li Brîtanya guh didin steyrika ino met'em çend steyrik e. Fe di nava her sê çar kê li vê de a me a pênc steyrik e ê wana çar in. Fe ev jî dihêle bêtir ino ji wa bê xuyanî kirin û tiştê sisiya jî ino ême li vê de giş em di hundirê wek mişter gol met'emê em çêdikin. Met'emê de ev her siyê de ê li dora me ewana hazir tînin. Ji ber hinek ji wa dostê me ne û yanî em hevdû nas dikin. Fe ewana wek meselen felafil ê wana di kîsa tînin hazir e. Bes ino av dixin nav de çêdikin û diqelînin. Na ême heta felafel em gişî çêdikin. Em humus çêdikin, em em hûr dikin, em tedbîlê dixînê û em li vê de çêdikin. Fe li vê de zibûn bala xwe didi vî tiştî jî. Ino ev xwarin li malê ye jêr dibê home made li vê de. Fe te li vir çêkiriye ya te hazir aniye. Ya çend steyrkê te ne ya xwarinê mumeyez li ba te hene. Fe ev her sî tişt ev li cem me hene. Belê, em ê bên ser zibûna û serdançiyê ku tên xwaringehan te Brîtanî nin yan Kurd jî û Ereb jî tên cem we? Pirê wana Brîtanî ne, Îngilîzî ne û hine ji wana nisba kêm heye Ereb e. Û ê kurd jî wek dibê tên jimartin serdest yanî em bo nigha nas dikin ji ber gelekî jimara kêm e li bajarê me. Belê. Ew koçberên ku li Brîtanya ji xwarinên hazir hez dikin yan ji xwarinên malê? Berê xwe didin xwaringeha ya li malê dixwazin bixwin? Ke koçber ya ke xelkê tê de. Em ê bêjin ser koçbera û em bên ser xelkê Brîtanya jî. Bi rastî ana ê ê Brîtanya e jê hez dikin û rojên hene wek dibê mihedded ji war hene ew divê ji derve bixwin. Rok heye di malê dixwin bes rojê di piraniya wê li ji derve dixwin. Ê koçber jî ew jî bes di dawiya heftiyê de derdikevin dixwin yanî xuya ye. Ê koçber rojê meselen în, sebit, lehed evaya bîkon şoxlê wan tune ye tên li metaema dixwin. Gelo buhaya xwanan ji bo koçberan baş e? Xwarin li vê de ez dibînim erzan e ne ne ew bihabûna dibêje. Bes gite muqarene bike bi bi welatin dir ê Ewropa piçk a Brîtanya ji wa bihatir e. Belê. Te xwarin. Mey li gor nerîna te koçberên ku berê xwe didin Ewropa ji çi hez dikin? Ji kar, ji xwendinê çawa dikin? Wek ku ez dibînim û tê xuyanîkirin bêtir ji kar hez dikin. Yanî tên vê de di cî di berê xwe didin kar xwendinê bi rastî gelek ji wan hene xort in keç in li li Sûriyeyê zanîngeha de bûn lê mixabin hatin vê de dibê zehmet xwendin û ziman zehmet û em nikarin di cî de dirin berê xwe didin kar. Belê. Ji bo çi penaber û koçberên Kurd dema li koçberiyê berê xwe didin karê xwaringehê? Ji ber çi? Gelo hesan e ev kar yan çawa? Rastî Em dibihîsin gelek xelkê me li ê Rojava berê xwe dan Ewropa û karê xwaringehê, xwaringehek vekirine. Ji ber çi? Belkî belkî ji ber xwaringeh wexta tu xwaringehekê veke belkî ew a herî wek dibê gelek rasmal jêr navê pere gelek jêr navên giti dest pê bike. Ji ber giti karin dibikin bi rastî rasmalek gelkî mezin jêr dibê. Bes xwaringeh dikare bi tişkî biçûk dest pê bike û gelek pere jêr naxwaze û hêdî hêdî tu ava bike. Belê. Mey tenha di karê xwaringehê dike li Brîtanya. Gelo tu li Rojava bana li Qamişlo bana te ev karê xwaringehê te bikirana? Belkî na belkî rewş ne ev rewş ba nedihişt ez bi vî tiştî bifikirim. Bes wek mişter got li vê de belkî li vê de tişkî wek dibê giring e û divê tu bike tu bi xwendina xwe re divê tu kar bike. Yengî tu rûnê tu bêz nikim jî wê wê hikûmet bê ji te bixwaze wê ji te bipirse ki tu bibe li şi dest bi karekî bike. Belê. Bes ki el Sûriyê bam ne hewcî bû ez vê tişkî bikim ez ê di nav malbata xwe de bam ez û zilamê xwe em ê di nav merivê xwe dostê xwe de ban xwendina xwe xilas kiriba min ê karek min ê karek dikiriba. Ne karê xwaringehê. Na zêqî nakim min ê karê xwaringehê kiriba li wê de. Belê. Çalakî û xebatên te ji bo demên bê de çi hene? Bi rastî a yekemîn ez dixwazim xwendina xwe temam bikim li vê de ez xilas bikim. Belê. Û dibe jî dibe jî ev xwaringeh bimîne û bêhtir em karibin wek bê meztir bikin vî karî. Ji ber bi rastî kar kêfa me jêr didê. Em dixwazin tê de wek bi ser bikevin, em dixwazin tê de bimînin heta ji me bê em wek dibê em sûretekê xweş û baş bidin ev kesê ev ê Brîtanî, ev kesê xerîb ê li vê de û em bihêlin tiştik tiştik ji me ji Sûriyeyê di nav wan bimîne. Yanî kêfa me tê wexta em dirin meselen em dirin London şari'ek heyî giş navê kirine şari'a Kurd û Ereb giş bikon metaemê Sûrî ne bin wilo fe kêfa me tê em dibînin me wek dibê besma xwe me li vê de jî çêkiriye. Belê. Tu naxwaze rengekî din ji xwarinê tevlî vê xwaringeha bike? Vê xwaringeha ku te çêkirî li Brîtanya tu firehtir bike rengekî din ji xwarinê têxêye tevlî wê bike? Rengek din ji xwarinê em timî bi rastî em dimînin timî em dihawilînin ku em xwarinên neh têxînê bes wek dibê bi heys ino bimîne ji ji xwarinê sûrî û ê kurdî. Em naxwazin nêzîkî xerb bin xwarinê xerbî têxînê bes ê ê sûrî na em dixwazin her carê em ana em ana difikirin ku em tebxatna jî têxînê ev xwarinê yewmî wek dibêjin ê rojane ku em çêkin meselen xwarina taybet bi îro Xwarinek kurdî ye. Em piçkî em dixwazin piçkî ji folklorê kurdî jî vegerîn têxin vir de. Ji ber me dî xelk ê ê vê de gelkê ji Sûriyeyê hez dikin û gelekî hin ji wa hene kurda bi xwe nas dikin. Belê. Em gihan dawiya wextê xwe mey ku gotina we ya dawî hebe. Bi rastî ez dixwazim bes wek Gotinkê ji ev kesê gi koçber bûne û derketin ji dervî welat gi keç bin, gi xort bin. Ez dixwazim ji war bêjim a herî a pêşî û a giring gi dev ji xwendina xwe bernedin. Ji ber bi rastî xwendin li vê de. Ne ew zehmetbûna hane. Tu bes piçkî ser xwe raweste, tu piçkî bite'be tê karibe tu gê tu xwendina xwe temam bike li vê de. Ez dixwazim xwendina xwe giş temam bikin û di ber karin karekî jî bikin. Wê piçkî zehmetiyê di destpêkê de bibînin lê di dawî de wê bibînin no tişkî gelkî baş kirine gi karibin dûra vegerin welat tiştekî dest wa de heye. Xwendineke dest wa de hebe, seneteke dest wa de hebe. A pêşî cem me bi rastî ez dibînim xwendin a herî giring e. Belê, me gelek spas ku îro tu bû mêvana me, te wextê xwe da me. Gelek spas ji bo we jî. Spas. Serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Û spasiya mêvana xwe dikim Meycan Hisên ji Brîtanya me re bû. Û spasiya hevalê xwe dikim Ela Hiso Solîn Ehmed. Ez bo re bûm Selam Ezîz heya çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Li çi welat be û li ku deverê cîhanê be, mirov dikare serkeftin bi dest bixe. Lê tiştê ku her timî tê xwestin, hezkirin, îrade û xebat.